Dem baş bînerên hêja em li projê Alokay ne. Li vêre parkek nava vî projeyê de tê dirustkirin ku parkeka giştî ye. Di nûke de dest bi paqijkirina vî cihî hatiye kirin. Di nûke de fermangeha jîngehê li vêre ye ku ev vî cihî paqij diketin. Em bizanîn zêdetir ev parkê dê parkeka çawa bîtin, dê bi çi şewasî de dirustkirin, ma wê dirustkirina wê çend e. Geştiye çi qonaxekê da nûke jî de endazyar Hesen Mihemed ji fermangeha jîngeha Duhok û serperiştî paqijkirina vê parkê. Endazyar eger tu me bêjî ev e hînê dest paqijkirinê dikin. Çima hîn vê qonaxê derbas dikin ev parkê dê çawa bîtin? Tamam. Ya me em dorçandinê dike zanê wek dayra jîngehê em gelek saporta dorçandinê dikeyin. Zanê zêdebûna keskatiyê jî çikû zêde keskatiyê gelek kêm e li Duhokê. Ji em muhawel dikin hemî rêko dest keskatiyê zêde dikin. Rastiye berî vî projeyê me projeyekî dî hebû li camîê me 12 donem teqrîben wêrê çandin 2000 teqrîben dar wêrê me çandin. Bi conike em li vê qonaxê yanî dê li vêrê vê parkê dest pê keyin şu meşruekê yanî çandinê ye wê me çandina dara ye. Çend kirêkarên hatine vêre û ev parkê jî di çawa tê çêkirin? Tamam. Ev 150 kirêkar me yê tên nûke halê hazir. Dê modê sê heyva şûl ken. Sê heyva dê şûl ken dê pişkên 150 kar yanî yê dî hin. Roberê erdî em ê dê verî çînîn 50 dûnem in. Dê 50 dûnem dê dora çînî. Teqrîben hin 3000 heta 4000 dor derê wêne hêna çandin. Bu vê vê qonaxê. Parkê dê çawa bîte eger te me behs bikî? Xwedê manê ev e dor verî em dê dorçandinê keyn kewek dor. Piştîngê qonaxa destpêdikê dê hedêrin dê yanî wek muhafaza dê qonaxa dê ew dê dest pê ketin. Navê parkê dê çi? Xwedê hema da keskatiyê li vê yanî li bajarê xwe zêde keyn. Tu zanî em wek jîngeh em gelek saporta vê mewzûî dikin wiştî min destpêkê gotî. Vica tu vê yanî hindî em şên hemî rêkop hemî layana em dar çandin kin. Dihî jî me li camîê jî teqrîben 400 dor me çandin li camîê newê Polonya ewil cara îhtîmal li Duhokê bête çandine li menteqeka yanî ya hikûmî bîtin em me çandin. Xelek jî bêşê tu mifayê bixwe lê bînî bête vir. Taban ekîd mo hema dar û keskotî li hemî erda bête ekîd ê mifayê jî bînin. Were zanyarê te dê kengî bi domahî ketin ev proje? Bi Xwedê eveyê me me yê danî sê heyvo teqrîben înşallah bi xilas kin. Heke Xwedê hez kitin. Yanî dê sê heyvo temam bîtin. Fermangeha Jîngeha Duhok hem dîsan jî serperiştê paqijkirina evê projeyê bînerê nêja ev parke e dikevîte beramber Zankoa Duhokê di nava projeyê Aloka de ye. Bi navê Parka Giştî Aloka li vir e dihête dirustkirin. Di nûke de kar li ser paqijkirina wî dihête kirin ku di hejmareka zor ya daran jî li vêrê hene çandin û ev qonaxa destpêkî li vêrê ku dê bi mawê sê heyvan Wekû keskatiya wê li vêrê bi domayê ketin dîv gotina Endazyar Hesen Mihemedî ku bi me ragihandî.